Belê temaşevan û bînerên me bernameya çarê Nîsanê li bajarê Dêrikê îro dest pê dike. Bi fermî îro 50 dar li baxça Firnê hatin çandin û niha di van kîlan de li navenda Dicleya Çand û Hunerê şevbuhirkekî hunerî ji aliyê Tevgera Hîlala Zêrîn ve tê lidarxistin û bi gotinên hunerî, bi stranên hunerî, bi stranên şoreşgerî êdî dayikên aştiyê û jinên azad çarê Nîsanê pîroz dikin û xwedî li çarê Nîsanê derdikevin. Ev dîmenên rasterast in li navenda Dicle a Çand û Hunerê hazirtiyên şevbuhirkekî hunerî ji aliyê Tevgera Hîlala Zêrîn ve tê birêxistinkirin bi boneya hatina çarê Nîsanê rojbûna Rêber Abdullah Ocalan. Ji xwe îsal çarê Nîsanê di bin diroşmeya çarê Nîsanê roja afirandina jin û civaka demokratîk e. Di bin vê diroşmeyê de îsal çarê Nîsanê li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê dê were pîrozkirin. Em dixwazin niha rastî jî çend peyama bigirin bi hatina çarê Nîsanê îro dayikên aştiyê xwedî çi peyamê ne. Birêz Ziyadî Suad eger tu kerem bikî çarê Nîsanê hêj niha de em li te pîroz dikin. Peyama we bi kurtasî jî bi hatina çarê Nîsanê çi ye? Em jî hatina çarê Nîsanê rojbîna Rêber Apo e. Em serî de li roj û ronahîya xwe li Rêber Apo pîroz dikin, Yadê Eyoş pîroz dikin, li Heval Sara pîroz dikin û li hemî jinê demezrandina jinê jî em li wa pîroz dikin. Em dibêjin em ê berxwedanê, asta berxwedanê bilind bikin, em bikin azadiya Rêber Apo ya fîzîkî. Gelek spas. Belê bînerê me peyama dayikên aştiyê bi vî rengî ne dibêjin, Em ê îsal çarê Nîsanê bikin sala azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan û misogeriya civaka demokratîk. Em ê wê wê peyamê didin ku divê îsal çarê Nîsanê bibe sala azadiyê û sala aşîtiyê û sala aramiyê û sala avakirina sûrekî demokratîk û mafê hemû gel, ol û baweriyan biparêze. Destpêkê em bi xêrhatina hemû hevalên hazir dikin. Çarê Nîsanê rojbûna rojê ye. Çarê Nîsanê li me tevan pîroz be. Şeveka.